Dîk û rovî. Rojekê roviyek li gundekî di ber xirbeyekî re dibihurî. Bala xwe dayê dîkek li ser darekî lûsiyaye. Rovî ye, fenek e. Xwest dîk bixapîne û ji ser darê daxe jêr û bixwe. Ji dîk re got, Siba te bi xêr axa, ma tu mêvanan qebûl nakî? Dîk neyekî xeşîm bû, nêta rovî fehm kir û got, Ser sera, ser çavan, deriyê min her tim ji mêvanan re vekiriye. Hera pişt dîwarê hanê kizîrê gund di xizmeta te de ye. Kêfa rovî hat, got belkî kizîr jî dîkekî wekî wî ye. Dema çû pişt dîwar bavo çi bibîne, kûçikekî wek fêrizekî li ber siya dîwar ketiye. Çer çav bi kûçik ket, Yek nekir dudu. Got, Nigo serî bi qurban û reviya. Kûçik pê hesiya da ser piştê. Axirê bi zor xwe ji nava lepên kûçik xelas kir. Demek derbas bû, rovî sibehekê dîsa di ber wî xirbeyê re dibihurî. Dîk ew dît, mexsûs ban kirê, got, Birakê rovî, tu vê sibehê wiha bi ku da diherî? Ma tu nayê îşev nabî mêvanê min? Rovî bala xwe da dîk û bi keser jê re got, Weleh, weleh, heta tu axa û kûçik jî kizîrê vî gundî be, hûn tu mêvanan li der mala xwe nabînin.